Ji destpêka derketinada heşê li herêmê û dest bi berdana koka xwe li Sûriyê û Iraqê kirin, hin dewletên herêmî wekî Tirkiye, Îran û Qeter bêre navê xwe muhir kirin. Ku ev hersî dewletên sereke roleke pirmezin li destek û piştgiriya çeteyên Daişê de lîstin û bûne sedema kok û hêzbûyîna wan li Sûriyê û Iraqê. Ku bi vê yekê Daiş bû xwedî bandoreke pirmezin di herdu welatan de. Ji heqîqetê nedûre û eşkere li ber çavan hatiye raxistin, ku ji destpêka derketina Daişê ve bûye alaveke sereke ya pêk anîna xizmet û bircewendiyên dewleta Tirk ji bo avakirina Emperatoriya Osmanî li Sûriyê. Li gorî belgeya û agahiyên piştrastkirî ku herî dawî ji aliyê televîzyona Almanî IRD ve hatiye weşandin de hate eşkerekirin ku li bajarê Gazî Entabê başûrê Tirkiyê qam peke ya perwerdehiya Daişê di bin serweriya Erdoğan de heye. Televizyonê dazanîn ku Artêşa Tirkiyê bi perspektîvên serokkomarî wê Erdoğan grupên terorîst amade dike û ji bo Sûriyê û Iraqê dişîne. Hate ragihandin ku di vê derbarî de Tirkiyê bûye bazara herî mezin arî xistinkirina Daişê. Tevî ku Tirkiyê bi Partiya Nijadperestiyê AKP ve vê yekê red dike. Di heman demê de belgeyên ku hatine weşandin dedine diyarkirin ku bîroyeke nefermî ya Daişê li bajarê Stambûlê Bakurê Rojavayê Tirkiyê heye. Ku diriya vê bîroyê de operasyonên piştgirî û destekdayîna Daişê li Sûriyê û Iraqê ve tê kirin. Têkildarî heman mijarê û belgeyên ku têkiliyên Tirkiyê bi Daişê re derdixin holê ji aliyê IRD ve hate ragihandin ku li gorî çavkaniyên rasterast sê kampeyên Daişê yên perwerdekirin û piçekkirin li Tirkiyê hene. Televizyonê navên kampeyan wiha da. Kampa yekemîn li bajarê Kerman ku di nav Anadolê de nêzî Stambûlê ye. Kampeya duyemîn li bajarê Osmaniya başûrê Tirkiyê ye. Û kampeya sêyemîn jî li bajarê Şanlıurfa li başûr Rojavayê Tirkiyê ye. Politika Tirkiyê ya deriyê vekirî. Çavkaniyên herêmî ku ji penaberên kampeyên Sûriyê li Tirkiyê ne, eşkere kirin ku Tirkiyê ji dema ku sînorê